Ji Rojavayê Kurdistanê dema we xweş bê temaşevanên me. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Hêvîm mêvanê mala we ne. Temaşevanê me îro me serdana gundê Til Me'rûf kirî. Til Me'rûf jî girêdayî bajarê Tirbespî ye. Niha em bi hev re derbas dibin nava gund, em dibînin çawa dayikê vî gundî jiyana xwe derbas dikin. Em hêvîdar in hûn demeke xweş me re derbas bikin, niha jî li gel me bin. Merheba. Ehle û sehla gelekî bi xêr ser çavê me hatin ehlen. Çawa yî tu baş î? Elhemdulillah. Me rehetiya we divê hema hûn rehet bin em rehet in. Wella elhemdulillah em rehet in. Elhemdulillah. Tu baş bi? Wella elhemdulillah em baş in. Elhemdulillah qedar na dinyayê. Erê wella navê te bi xêr? Navê min Etiya ye. Etiya ehlen û sehlen Yadê Etiya. Yadê Etiya tu ji berê dil vî gundî yê ji ji destpêka tu li vir çêbû wala tu li gundkî di çêbû ta Na wella. Ez li Sîha çêbûm. Sîha. Tu li vir zewicî. A. Erê wella. Ev ev pê ev ketiye sala şeşa de ez vê heme zilamê min wefat bûye. Rehma Xwedê lê be. Li miriyê me timama bê. Xwedê ji te razî bê. Elhemdulillah mirin divê riya me timam aye xwe em. Ê timam mirin. Rehma Xwedê lê Lê wellehî li miriyê me tev da bê. Welleh xwe hem me nexweşî jî dît û me xweşî jî dît a. Ê dinyayê xweşî jî tê heye û nexweşî jî tê heye. Lê bes em şixulîne em şixulîne em şixulîne em şixulîne heta tu erê û best. Zarokê me hûr bûn û berî hemû feqîrî bû. Anî kesî têr nebû ha. Hemû ew timam weke hevdû bûn. Em li ser çi dieyşîn? Em li ser mûsim dieyşîn û hineke weke ku xerbiya gotî kulek ne wa heba ne ji xwe difirotin pê dieyşîn. Newlo? Û hew. Tişkî dî nebû, xort mort hingî şixul nebû. Ê gund wilo bûn, heywan xwedî dikirin û çandinî bû. Xwedîkirina sewala bû û ser mûsim bûn ji xwe re. Lê bes elhemdullah anî hingî feqîrî jî bû gelekî ji niha xweştir bû. Rast. Xwedê me nan û pîvaz dixwaribana ji mîeşeta niha xweştir bû. Çima hingî yek mirtah bû, yek bêkul bû, kul nebûn, xem nebûn. Weke gotî însan mirtah bû. Erê feqîrî hebû lê feqîrî timam şikil am feqîrî hebû. Ne em tenê feqîr bûn. Em yek em bi halê xwe em razî bûn. Elhamdulillah. Dinya hemû wilo bû. Me wilo zarokê xwe Xwedê we kala me zarokê xwe bi firtikê çayê me şîr divekirin. Ê ên ha koktêla, moza, sêva çê dikin, hûr dikin û didin zarokê xwe û dibê em bware mirin. Em mirin bware. Şev dibû şev û heta dibû sibih em li ser darê linga bûn halo zarokê me li milê me bûn heta dibû sibih. Tiştek nebûn bidine wana. Nan bû Xwedê mastin me dawa me halo destê xwe da bin mêşa ji dew me derdixistin ew dew me dikire firdik ew mastê hemû mêş me dikirine firdik zarokê xwe re me didane wan. Xwedê ne yek kor bû, ne yek şeht bû, ne yek seqet bû, ne yek dîn bû elhemdulillah hemû weke wezîra derketin. Çend zarokê te niya? Xwedê ez dibêjim 12 zarokê min. Xwedê waş te bihêz. Heşt kur in û çar keç in. Xwedê waş te bihêz. Elhemdulillah hemû mizewij in û hemû xwedî mer in û hemû xwedî zaro ne. Şikir ji Xwedê re. Xwedê waş te bihêz Rebî. Wa jî alî te kir piştî mezin bû. A a xortê min pêşî ke min xwe pêşî min du keçike anîn û dûv re kur ji min çêbûn. Kurê min vê ce baş bûn mezin bûn. Ya min î nixurê kalik ne diş got bişixulê. Digot bi keçika min neşixulin. Lê kure alî min dikir. Nivînê min derdixistin, hewşa min direşandin, av ji min re dikişand. Berê dewl bûn. Weke niha. Kehrebe tune bû. Weke kehreba çi weke niha bûkê me û dilamê me dirabin, pîrekê me dirabin. Wê rajina xertûma hewî yêr dorê wa xertûm in û şer wê veda. Yadê baz bişon we çementokê me hemû rizandin we hemû dirandin bela xwe ji we bikin wela paqijin. Na li wi tîna toz bi we ve ye. Ê weke me berê me bi dewla û me av dikişa. Ê ê wana hewîrdorê we henefî ne. Hê dibê wela min betilîn jî. We bîrê xwe jî bi desta dikolan ne? Bîr bi desta bûn. Wellahî bîra me 75 mitir we kûr bû. Bi dewla bi çerika me av dikişa. Yekê ji me av dikişa û yekê ji me firax tahir dikirin bi misîna. Wilo bû ne wilo bû keçko. Ha. Me berê gelek ezab xwar. We karê çolê jî we çû dikir? Em çûne paleyê, me pûş kişandiya, me tepik çêkirina, me mexelê pêz maliştina, me pişkul serat kirina. Şixulek nemaye ku me nekiriye. Na bi Xwedê. Ana hîn gund wilo kar şixul wek berê tu nikari biki, tu nake. Na, Xwedê ez nema karim yek şixulî bikim. Bûka min li ber destê min eva haya. Wek berê karê çolê nemayî, nakin êwa. Na, ka kar law kî çê çolê. Ma nema keçika me ê kurmanca yek ji me nema şixulekî dikê. Ewala ê ereba diçin şixul. Şixul nemaye keça. Her kes kî xwarina xwe û şiştina xwe û hewne zêdetir. Û dibêm dibetilin, dibêm dikerixin. Dirabin gûyî gêjo mêjo neşixewa hingî dirazin. Walla bi Xwedê be hemû hisa min dikin. Hemû hisa min dikin. Dibêjim car re dikenin. Vêya dê çima tu wilo dibêjî. Wilo wilo walla hingî şixul nîne ku kabokê wana vebin rayê lingê wa herin werin. Wilo neşî tu bibin nîne. Rûniştîne û an razayîne. Ev xwarina dikana ye, nanê firna ye. Ê we berê çilo bû, we berê çilo dikir. Wele Xwedê ser şehid bî. Bi rohilat re em çar tenûrnan, çar qur'ana çêdikirin. Nîro xestuwa min digot la wele têra zarokê te nan nîne fira bînî. Dîsa vê cem êş kevat kir. Xeswa te jî bi te re malê bû, tu tevlî mala wê bû. A, zilamê min yekî tenê bû. Erê. A, xeswa min gelekî feqîr bû, gelkî qenc bû, tehdayê nebû. Erê wela. Carê hin qala xeswê xwe dikin, inu tehdel bûka dikirin. Na, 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 ebeden. Min tehdel qey serê min diqalî zir destê wê hermetê nexwariye. Na wela. Rehma Xwedê lê. Feqîr bû, a. Ê de baş yadê. Rehmet dê û bavê te. Saeta te xweş, destê te sax bi. Em gelekî kêfxweş bûn Hûn jî ser çavê me hatin. Ehle û sehla gelekî bi xêr ya ehle û sehla em neazin ku hûn hatine cem me. Hûn ser sera hatin. Sax bi Rebî. Merhaba. Hala. Serçava. Elhamdülillah. Baş. Wallah elhamdülillah. Hema hûn baş bin em baş. Elhamdülillah. Navê te bixêr? Navê min Zeyneba Mihemed Xizala ye. Zeyneb. Zeyneb. Xizala. Zeyneb tu ji berê dil gund î. A, lê çêbûme. Tu lê çêbûyî heta ana. Û tu li vir zewicî û tu. Erê. Ez li vê di zewicî me. Erê wala û zarokê me hene elhamdulillah. Û aniha jî ez şixulê malê dikim. Sibeha dirabim. Meselen ez zanim çi şixulê min ê min xas heye. Ê bûka min xas heye. Ez çim şixulê xwe dikim, bûka min jî şixulê xwe dike. Ew ê xwe zarokê xwe dike, ê min ê xas hene, ê malê ne. Ez li ederê mesela xeyarek bê, mirabak bê, savarek bê, simdek bê. Ev heme Hîn ê berê ê reksidandin li min e ev. Çanda te wek berê hîn tu dimeşîn. A dimeşînim erê. Û sewalkê zarokê min hene ez doşim ji wan re tînim. Mesela em ê dine de dime dest bûka xwe bûka em ferzinê kê panîr meselen. Erê em hewl û dişixulin. Heta dor deh wa de mesela ev çakaleke li derî hemê rajnî ev ev der xerabe ye mê ava kin. Heta dor deh Xwedê em tên dikevine hindir û de. Dinya dibi germana havîn. Dibe germ erê wala. Em jê pê de nikarin. Em tên. Sibehê dira dibi heywan hene sibeha hûn wa derdixin hûn ne. Kurkê me sibî rabî zû ew derdixê zê dê lê kim ê çê. Firêzê. Ê kurik çê. Em ê meselen heft rabin em ê ava wa dagirin û em ê hesabê. Edila di nava kin ku hatin meseln ku hatin em pêşiya wan em ê rajin silka xwe. Dirin bêriyê. A di hewşika me de ye. Em ê çin doşin û em şîkê xwe teyne malê û weke mêr got serdanek jî bê em pevre ne. Rûniştinek bê cîranê em hene em pevre ne. Nexweşîk bê em çin ser nexweşiyê jî em Xweş e bi hev re ji bo wilo em bê jiyana gunda xweş e. Eza jî em pevre ne. Erê wele û tu ji mir sax. Hûn bi hev re jî alî hev dikin wext wexta mûnet. Walla. Şixulek hûn alî hev dikin. Bi qesdê me arî wa dikin. Ew jî arî me dikin. Û yanî bû çik ew jî û em jî. Ne em tenê. Em arî hev dikin. Wek karê çi hûn alî hev dikin carê? Karê çi? Îro meselan me hema ra çê dikin. Em çin arî. Meselan ê bacana êmek dûz dakirin. Ê panîrê xwe kewtênin. Erê em tev wilo pev re mitifiqin. Van hev dikin, birgul bi hev re dikelînin. Na na em birgul ev çend sal e birgul sekiniye. Ê berê we nedikelandin. Berê me dikeland. Keçik giş dihatin derdixistin ser xanî. Erê cîranê me mulev kom dibûn me hemka derdixist û me dikeland. Erê wala îs par min nekelandiye pêrar min keland. Dîsa min keland. Û niha min dîsa sim çêkir. Simt te çilo çêkir? Simt germê nekelandiya. Vêca mesela tê çêkê ê bin dikevê ji bo kutilka ye. Û ê bi ser dikevê ji bo xwarinê ye. Ev birgul, ji birgul tu va derdixin. Na, na ji birgul. Ji simt. Germê nekelandî. Eywa. Erê. Germê nekelandî. Me bira aşê. Genim wexta tu bêjing dike. Ne? Me bira aşê derbas û me qeşartin. Me ê mehîra jî jê derxist. Me qeşart, me da rexkî û ê simd jî dîsa ji me re qeşart û me hêrt. Bêje me nofekî naim bin ket ew ji bo kutilka ye. Û nofê gir. Ew ji bo çi? Yek xwe dikelênê. Weke niha tu nîskê çênakî ev ji nîskê xweştir e. Kelîn. Ah. Tê kelênê ji xwe nexasim goştê te hebî tu bikê nav tawaşê sewala bê, rûnê erebî bê ev xweş e. Em jê çê dikin ji xwe re. Erê. Ah. Û tu ji mir sax. Wey tu saxtir rebî. Û tu wekî dê jî tu çi dik ana wexta mûnet. Tu hîn tu ser wa disekinî tu alî wa dikî. Ah, ê me malê bê. Hemû tişt neqandin bê, mesela tiştê malê hilandin bê, enha î sotê min ji mal in. Yani ez Baxçê te heye? Na. Mesela ez dikirim, ez hemikî. Tu dikesidî. Em hişk dikin, em heta î sota ziwa li mala xwe çêdikin. Em mala xwe çêdikin. Dermanê î Kesada, sota. ah, kesada em cem xwe çêdikin. Erê, em va tiştê xwe hem kalma. Havînî tu qûkê çile datîn. Niha min panîr çêkiriye çar qetre mîs kirine bin erdê de bin darê de ne. Li vê de? Na, li mala min. Mala min. Erê erê. Penêr çêdike hîn, tu hîn hûn sîrik çêdikin li vê de? Na na na, sîrik na, em û sîrikê ne. Penêr çêdikin. Dew diklê heywanê te hene? Erê, dew kîliya kêfa me tê ha. Dew ne misokere rastî ji te re bêjim. Yanî kîliya kêfa me tê wilo wecbeka yanî em pê şa bibin rajin nîvişkê xwe dewê xwe vexwin hew. Karê ji derve wilo nema wek berê heyê, wek berê nema dirin dişexulên. Berê te gelek kiribû ekîd tu diçû ji derve. Karê çolê. Ê min ê min 12 zarwê min bû. Xwedê wa ji te re Rehmet dê û bavê wa. Şeş kurê min bûn şeş keçê min bûn. Ê feqîrî hebû. Me lê xist em derketin Şamê. Em ji xwe re berê hingara dişixulîn. Em dişixulîn ê niha vê cid ev wext hat em vegerane malê xwe. Zarokê me derketin dosêk çûn dewleta û hinek li Kurdistanê ne û yek li cem min e. Erê û keçikê me jî mêr kirine. Tij mir sax. Dişixulî teebî te zarokê xwe te alî zilam te jî dikir. Te zarok xwe karê malê jî dikir û ê ji derve jî. Zilam ji ku zanîbû şixulê mal heye? Wala kelpîç ba, wala herî ba, wala ka ba, wala pûş ba. Çi ba ne? Wallah min dikir. Zilamê min şixulê yekî tenê bû 12 zarok stewî de bûn. Diçû derve dişixulî. Ê êm ez li malê dişixulî. Bêje min qaz xwedî dikirin, min elok xwedî dikirin, min mirîşk xwedî dikirin, min ordekê berî xwedî dikirin. Cem me hetanê bû. Ev qatiş jî min dikir. Heta niha jî her tiştê te ji malê bû. A, niha kerîk qazê me heye. Hîn jî tu kar û şixul dike wek berê. Ê de baş e. Ez wilo ji wextê li ber hingara ez tenê çûme Laziqiyê, çûme Tertoze, çûme Banyas, çûm Helebê. Ez çûm nebeke çûm Ebrûd tenê çûm ketim tirmêla çûm. Erê walla. Walla tu jê hatî. Walla tiştek nema min nekir. Saeta te xweş. Ya te xweştir. Hîn jî tu jê hatî, hîn jî tu dike. Elhamdulillah. Sax bi Rabbî. Elhamdulillah te fadla Xwedê ye. Saeta te xweş. Walla bi kêf xweş bûm vê civata te. Ser çava ehle û sehla. Hûn gelkî jî hûn jî bi xêr hatin. Em jî ê sopasiya we dikin. Ser çavê min hûn hatin. Merhaba. Ahlen ve sehlen ser çava ser Çawa tu baş i? Xwedê ji te razî bê rehmet dê bavê te Rebî law Xwedê we bistirênê Xwedê tewfîqa we bidê Navê te bi xêr yadê? Navê min Emîna ye. Yadê Emîna tu ji berê dil vî gundî yî? Ez ji pêşî de em li vî gundê nehê wadê gundê mala Şêx Ava bû Şêx Zahir bû Şêx Ehmed Zahir bû bavê min ew hatine balê û me xanî vê de çêkir em tev de li vê de ne ji ewela wê heta taliya. Tu ji wexta tu li vir çêbû ê te. Tu li vir zewicî jî. Em li vê de zewicîn jî û em li vê de bûne xwedî mal û bûne zarok û va emrê me jî çû. Xweş in, jiyana gunda xweş e. Erê wele niha niha kurekî me heye li Qamişlo ye. Wadê ew bazan carkê çêbû li Tirmarû de ez kete vir de. Min hemika baz da xwedê ku kur li wê de şixulekî xwe dît û navê çi ya Xanîkî xwe axir kirî li wê dê ketiyê de li wê dê şixulî xan man çêkirin heywana. Ê te tu li vir ma. Ez li vê dirê mam. Ez li vê dirê mam. Gund xweştir e. Were were sebra min li wa danayê. Erê erê. Sebra min li wa danayê xanîkê me li vê dê bûn paqij bûn. Çend zarokê te ne? Zarokê me pênc keçik bûn û sê kur bûn. Xwedê wa ji te bê. Xwedê ji te razî bê. Di do kur çûna Alamanya. Û yek li wê dê maye li Qamişlo ye. Xwedê wa ji te re bihêle. Xwedê ji te razî Îca li vir li gund te zarokê xwe xwedî kirin, te û zilamê xwe, we karê gunda dikir. Ho, karê gunda ma êdî ne bi şev û ne bi roj em nedisekinîn wela. Ê gund bûn û heywan bûn. Heywanê te hebûn? Heywanê me hebûn. Bavê wana heywan xwedî dikirin. Ereba me hebû, erebeka me hebû, cuhtkê qantira bû. Pê pûşê xwe me dikişandin, şalê xwe dikişandin, ewna pê dikişandin û berê em diçûne, em diçûne kona, em çûne Cirûbê Rida. Hûn çûn beriyê? Em çûne beriyê me pez dibêr heta dibû wadê got mûsima wê cewê çin dixila çin nûka em dihatine malê. Wir xweş bû Wê xwedê em diçûne, em diçûne kona çola vala bû. Çola vala bû. Pez xelkê hemika cimîê dinyayê diçûne wê derê. Vê de mûsim hebû zad bû diçûn wê de. Mûsim hebû, mûsim zehf bû wela ha dixilê ta vê te vê derê. Mûsim hebû, baran zehf bû, em çûne Redam, em çûne cihê navê çi ye gayayê xweş, digot çemê Ret. Em çûn em çûne wê de, em çûne heta bi hêrkê çiyê. Digot ev cihê Êzîdiya ye carê bavê min digot law em çûne şîhê me şîhê dida ev di ji bo şîr me ger kin. Digot law navê jî neçine derbas nebine wa wadira me zê hemû konkê Êzîdiya ne wê we revên bin ha em li wadira bûn. Hûn kengî vedigeriyan? Em digot digot wadê mûsim de derdikevî dixila derasa ew diçinîn em dihatine malê. Piştî bi ji Rê fire dibû we pezê xwe tanî û dihatin. Pez nûka me tanî malê rê nebû pez nebû hemû dexil bûn. A dihatin nûka em ê mûsim em ê ên û vêca em ê rabin xaniya kevin seyênin û heta em diketin me ji ber kêça ê got pezê wan nebû ji ber kêça baz didan. Hegî kêç zeh bûn. Welleh kêç weke axê digirtine yekî. Li vê de li gund. A a. Ê derman tune bû ma çima? Dermanê jî hingî nebû. Hingî dibû eydene vê taliyê derman derket wele. Derman derket got wele vanaya derman derman serxetê hatiye kêça dikujê. Çûn şûşê wêne kirîn vêce êvara me. Xwedê got sibeha em dirabûne ser xwe me kêç wilo didane hevdu. Qeliyan ana tune. Qelihan qelihan bi cih de qelandin wele pişî derman merman derketin. Sipeh qela. Îca hûn dihatin, îca we ji nû re karê havînî dikir. We Avêje havînî me em kar em pir bû. dihatin ser We çi dikir? Mûsim, em em dihatin ser Mûsim, me pas xwedî dikir, me me rûn çê dikir, me rûn çê dikir. Wê çaxê we rûn çê dikir? A me rûn çê dikir, hîzê weke vir û derê hana rûn bû dibirin difirotin. We dew dikila? A em em diketine ber dew de, fecra em ê rabine ser xwe dew kelên heta ro pez dihate ser dana. Meşkê we dikila? Ê meşka. Meşk we li malê çê dikirine? A a diya meşk çê dikirin, kund çê dikirin, ava cemidê êvara me dike me kunda digirtin û me didanîne. Kun çilo bû kun? Kun ew jî kun wilo navê çi ye weke meşka bû. Ew jî cildê heywana bû. Eyarê bizina bûn. Ê bizina bûn. Ê ê ê bizina bûn. Meşk jî eyarê bizina bûn. We çilo çê dikir? Me dikirine Her du ceftê we de. wek hev çê dikir. Pêşî wê kine gemarê de, em ê eyara kine gemarê de, em ê rabin xeritênên paqij şifrê em wa diketin. Law Emîna law diya min got bixeritêne bixeritêne me paqij dikir. Em ê vêca cefta serxetê hebû ceft dihat berê. Berê serxetiya ceft û tişt û wil û ê tanî qeşûf bû. Qeşûf ya kuna bû û ceft ya meşka bû. Ew na me me kun başqe çê dikirin û me û kun wilo çê dibûn me da digirtin ji avê û sibiha pê pê cemidî pê devê xwe. Ava wê cemidî. Av di cemidî dibû weke qeşe me pê dew dikeye. Em ê feja rabine ser xwe em ê meşkê em ê here heta pez dihate ser danin ji vê qesê me dew dikeye. Pez pir bû, mast pir bû, dew ez û xelas nedikir. Zeh bû, zeh bû, zeh bû. Har serê sibûekê em ê ji hegî me dew dirijiyan dewa da me digot genî bû me konî xwe me bire li ber kerî didanî. Hegî dew û meşk û ewna spî zeh bû. Herkê kerîk pez jê me bû wela. A. We te'b gelek dî. Ê? Te'b gelek te dî. Gelekî me gelek xwar, me gelek xwar. Nanê sibê çi em çûn û dihatin ji vî qasê me nanê sêlê çêdikir. Ê tenûr li wa da nebû îçî. Vêce me nanê sêlê her sibeh em ê rabine ser xwe, em ê teştê kevîrê xwe kin, em ê nanê sêlê çêkin, me tirş dikir, me şikeva çêdikir û me me dixwar. Li vê de bes li vê de li gund tenûrê we hebûn. Li vê de tenûrê me hene aha serê malê tenûr li devê deriyê wa bû wela. Weş sibehê diradibû karê malê û ê heywana û ê çolê. Heme me dikir. Tepik me çê dikir, em çûne xerzika, demekê xerzik hebû. Xerzik çi bû? Xerzik, xerzik ê tehliyê bû, tehlî bû. Berê tehlî hebû, zeh bû, tehlî aha weke va çika bi hewa diket. Tehlî bû. Lê ji qurmê wê na ji bin ve, aha qehfê wa wilo bû û pijaleqê wa na wilo bû bi mira. Bi me ra diçûn dirakir ew xerzik me tanî me xerzikine pexoxî me dikirine bin şîrê xwe de me şîrê xwe pê germ dikir. Ê de baş e. Axir ew jî der wadê got terektor derketin xerzik qelihan qelihan ewna tehlî qelihan. Ê de baş yadê saeta te xweş. Ya te xweştir bê Rebî. Te gelek te'b dî Xwedê qeweta te bi te ragire. Welleh me te'b dît heta tê berê bes Xwedê havînê me hindiro nedît zistana me hindiro nedît. Zistana pê de em bi heywana vebûn. Êm kew av de û bin wa bimale û wilo bike û havîna jî li çolê bû şîr û masû. Ê de baş yadê saeta te xweş, destê te sax be. Ser çava ehlen we sehla. Em gelekî kêfxweş bûn te behsa heyamê berê kir. Heyamê berê hew me dît û me çi dît û me çi nedît la. Merheba. Ahlen ser çava. Çawa yî tu baş î? Baş im yadê tu sax bî. Rehma Xwedê li dê û bavê we. Rehma Xwedê li dê û bavê te jî. Navê te bi xêr yadê? Navê min Hediya ye. Yadê Hediya. Tê ji me re wilo 4-5 deqa behsa kar û şixulê xwe yî berê bike. Ha, şixulê berê. E. Şixulê berê me tiştek nema me nekir. Me heta ro dihilat me sê piştî pûş danî. Şiveqê di. Ha, bi malê re em çûn çolê û em dihatin me hevîrê xwe dikir me nanê terora çê dikir û me dew dikila û me şîr li mekîna dikir û me teşî ristiye û me teşî badayî me tiştek nemayî me nekirî. We teşî dirist we çi çê dikir pê? Me dikir cilkê li mêjê. Ana di cilkê jî ku bi çê kirin niha li cem min in. Te çê kir? Ê hirîne. Me bi destê xwe çê kirin. Te hirî dirist? Me çirî û me dirist û me daxile li qamişlo me çê dikir. We cilkê terîşî jî çê dikir? Cilkê terîşî jî me çê dikir û me dibirine qamişlo ji me re çê dikir. We çî dikir li gund karê gunda pir bû? Karê gunda me me pez xwedî dikir. Me pez xwedî dikir xwedê heta vê dê me potîn dikirin dikê xwe baran bû. Çile. E çile me potîn dikirin dikê xwe de me êm dikirin me dan dikirin me didotin. Bê ew me bi ey heywana dihat bê çiqas xweş bû wî çaxî. Xwedê min nedibetilîn jî. Erê wele. We çiqa dikir jî hiqa hûn jêhatî bûn, hûn netehevîn. Ebeden netebilîn, ebeden. Hûn rûneniştin ji sibê heta êvarê. Wellahel ezîm me eşêfa pembuwa dikir. Me pîvaz dişikand, me bi nanê xwe dixwar. Hûn rûneniştin yanî ser firavînê jî hûn ne. Firavîn nebû. Me nanê terûrê tanî hê germ. Me rûnê erebî heqa me lê dikir û ew firavîna me ew bû. Rûnê erebî bi qewet bû ji loma hûn we kar û şixul ev qawet kir. Wa pişt jî çû kabok jî çû. Bes ev gund xuyayî berê bi pez xwe xwedî dikirin. Hemid bê berê me pez xwedî dikir. Ê erê niha heta niha jî ê hineka heye. Ê me nema me firot. Çend zarokê te bû? Zarokê min sê keçik û neh kurik bûn. Xwedê wa ji te re bihêr rebî. Wa jî alî te dikir karê çolê ê ji derve. Arî min dikirin. Te karê malê jî dikir û ê ji derve jî. Erê welleh. Heta giyan piçkî ê xwe kêm kirim nema karî bû. Ser te sivik bû. A ew zaroka dikir. Lê tu gelekî teebî. Erê welleh teeba teeba got niha du cara pişta min emelî kirine niha 12 birgot pişta min derbe. Ji kar û şixulê berê. Ê helbet mana xwe. Erê rast e. Tu ji berê di tu ê tu ti keçika vî gundî bû wele tu ji cîkî di tu hat Na eşqa ez ji nicim bûm nav xerbiya. Ev zêdî 50 salê min li vir e. We çilo hevdû nas kir? Êne dibû kurê xaltika bavê min. Erê. Îca hatin te xwestin û Erê. Berê çilo xwestina berê çilo bû. Emrên 15 salî bû law. Rehma Xwedê li miriyê hezira pîrka min. Digot te bavê min digot gulhê min sitê te te tibdê wana dûr e û Deyê nicim ser ya Amûdê. Belkî te nas dikî. Ez nas dikim. Û pişt re bavê min hat Qamişlo ava kir û em li Qamişlo man. Mana bavê min li Qamişlo man. Wê te tu hat vir, tu hat tev malê. Malbat hebû, pir bû, tu bi wan te jiyan kir. Malê de bûn vê taliyê her keskî sê bûn, her keskê cihê bûn. Hûn giş we hûn bi hev re we jiyan dikir. Xweş bû yanî we li hev dikir, we bi hev re kar dikir. Xweş bû erê wela xweş bû. Erê wela law. Ê de baş e, saeta te xweş. Rehma Xwedê li bê dê û bavê te, saeta te jî xweş û Xwedê bi we re bê keçikam û Xwedê emrê we dirêj ke înşallah. Sax bi saeta te xweş. Belê temaşevanê me niha jî em giyan dawiya xeleka xwe, em hêvîdar in we demeke xweş me re derbas kir, niha jî bi xatirê we.